tenduristiya xwe ji xweyê dûr bisekinin. Wek tê zanîn li Kurdistanê xwê pir zêde tê bikaranîn. Pispor diyar dikin ku xwêya zêde dibe sedema gelek nexweşiyên cuda. Xwêya zêde herî zêde jî dibe sedema hîpertansiyonê. Pispor pêşniyar dikin ku di rojê de ji 5 graman zêdetir xwê neyê bikaranîn. Tê diyarkirin ku tansiyona bilind gelek salan bêyî ku nîşaneyek bide didome û wexta ku derdikeve holê jî di organan de dibe sedema zirarên mezin. Wek tê zanîn zarokên jîr lîstikên wekî puzil, santranç an jî go zû hîn dibin. Lê ji bo ku zarok bi van lîstikan bileyzin ne şert e ku zêde jîr bibin. Tê diyarkirin ku bi taybetî puzil di zarokan de alîkariyê pêşketina mejî dike û her wiha gava zarok puzlê diqedîne kêfxweş dibe û xwe baweriya zarokê zêde dibe.